Ew bêratbî ne, eva ez însankî mintiqa edim, emrê min 65 sal e, ez 40,000 wereqe distînim. 40,000 wereqe sê roja têra min nake. Ber çi? Ber tu dire bacana, bacan 300 wereqî ne, tirî 500 wereqî, 700 wereqî ye. Tu hêka sê hêka bîne 500 wereqe dire. Ka ez ê çilo me bieyşê, ka çilo ev dolar, mamak dolar biha bi wê mewada biha bikin. Wela ev ne ev aya gelkî belkî hûn musaedê ba feqîrar bikin. Alem min gelkî feqîr hene meselen ewana yanî girûdnê taştê dixwin te fêm kir yanî kîrwa tirî 500 weqî kîrwa jî ra 500 wereqî ev nabînin. Şebeşkî tu diri dikiri bi 2000 wereqî bi 1500 wereqî ev feqîr nikar van bikirin. Ê hal wesit belkî karibe. Ane te îro bîne ser rojê taştiya me 2-3 hezar werqe dikelifin. Taştiyê tenê. Ema zêdax me hevayê ev penêrê an çi ye veya elbak penêr heqê 600 werqe ye. Avayê. Ev elba mastê meqem e. Em havînê nikarin êşî bikirin te dî ji bo hemamaltiyê. Ev ê meqem bê hemamaltiyê çi ye. Ev heqê 1000 werqe ye. Êkim ev daxist ev daxist te fêm kir. Û qalibek zibdê û hinek firaq miraq pêr daxist. Ev 2-3 hezar wereqe wê ekîd ser mikelif taşta min. Yanî pir zehmet bûye wed'e gava ki dolar biha dibe wed'ê me gişa zehmet dibe. Heta tede li feqîr û zengîra jî dibe. Îca ê zengîr pêr heye meselen. Ê feqîr pêr tune. Alemin hene yanî heqê danê wan tune yî. Ewda'ê meîşî birê min ma çawa ne wellahî eyşetek zehmet e. Te qala moza kir moz ewaya nayê malê. Moz ne bi dirûra ye em bixwin. Yanî em taştiya xwe, firavîna xwe, şîva xwe dimînin heyîrî. Nan tune. Xwedê heya min nan dieminînin bi zorê. Ratibê ratibek mewridek tê malê têra tişkî nake. Û tu diri dikanê tu kîlok tirî dikirib 700 wereqiyê. Tu şebeşkî dikirib 1000 wereqiyê. Tu kîlok patat dikirib 300-400 wereqiyê. Be'can wilo. Yanî ev eyşeta me welleh bi zorê. Gelekî zehmet bûyî bi şekil am. Mesela wek me anka ez mozif bim ratibê me dor 36 7 hezar yê. Û dirim dewam kî dijî dikim têra tişkî nake. Yanî be'can şebeşek bûyî bi 1000 wereqî. Be'can bûne bi 300 wereqî, xiyar bi 400 500 wereqî, ferûc bi 900 wereqî. Yanî alem ketin ezmakê gelekî zehmet. Xwedê Teala min çi alemê be. Yani ev weda ji alemê re gelekî zehmet bûye. Yani mişkile alem ne mezane be çiro xwe bieyşînin. Û xaseten yek mesen tew xanî bi kirê be. Tew feqîr û radibê xwe di xanî. Yani.